Va heqîqeta heye. Em dinêrin a hinek ji bo xwe dibêjin em jî Kurd û siyasetmedar in û ene kesene nizam çi ne li Enqerê ne. Ya bê namûs welatê te dixwaze tu nebikê. Gundê te ji hole rakê. Tu li wir çi digeriye? Were nêv miletê xwe, milet tevger bikin, were berxwedêr hene, berxwedêran destek bikin, hevdu bigirin, îtîfaq çêkin, belkî wisa mirov dijmin têk bibe. Wekî dî rê nîne. Karayilan, Generalê qeraseyê ku gibe para wî wilo zêde ye. Xem nake civata wî xweş e. Ez berê jî çûm civata wî 2007. Camêr qedrê min jî girt. Me bi hev re birinc û masî û selete masiyê ê çema. Me firavîn jî xwar. Me diyalogekî dirêj kir. Ez behsa hema wek van çaxa bû. Havîna 2007. Dema zapoçî bim. Her û veneger ew dema hanê. Dîsa tê behsa Kurdên ku dixwazin têkiliyan bi dewleta Tirk re çêbikin. Behsa anekesê dike. Û anekese dibêje bênamûs yanî wilo bi dijûna bi wan re diaxive. Ev yanî gerek ev rêxistinên ku li derdora PKK'ê digerin çekpozê wan bişewit. Ez rastî dibêjim. Cemalê Mele Mehmûd, Mihyedînê Şêx Alî, Ehmed Silêmanê ku ji pêşverû qut bû, Mihemedê Mûsê, Salihê Gedo, ev ê wilo yanî ku xwîna xwe bi PKK'ê şêrîn dikin, ribek apoçîn in, nîv apoçîn in. Dibê qebûl nekin van gotinê hanê. Ji ber ku ji ber ku yanî niha PKK bûyî çavê hanê li ê çavê erzan û nizm li we jî diner. Ku PKK we kurî yanî kirî win erzan in li cem PKK. PKK wilo li we diner. Dema ku win qebûl bikin ev gotinê hanê li ser ENKS û ev gotin kevn e. Demekî hûn ser xwe jî qebûl dikin PKK çi ji wer bêje. Çi ji wer bêje gerek hûn ser xwe hûn hûn ji PKK re nebêjin na. ENKS jî nivîskar, rewşenbîr, siyasetmedar, Kawa Azîzî ew kî bi yanî? Dibê li hemberî van siyasetê hanê û van nêzîkatiyê hanê ê qirêj ê PKK yanî PKK ne fabrîkaya namûsê yê namûsê li ser xelkê bela bike, namûsê ji xelkê bistîne û namûsê bide li gorî kêfa xwe ji kî xelkê bike bênamûs xelkê bike binamûs PKK tiştekî wilo tiştekî wilo tune ye yanî. Bere PKK li xwe vegere. Eger çîrok bû çîroka namûsê, çîroka rûmetê, dîroka PKK li ser asta civakî bijî, ser asta civakî bijî û ev qere îlan wê roj wê bê defterê wan hemû vebe. Hemû têkiliyên Apo û jina, têkiliyên qere îlan û jina, têkiliyên cima û jina, têkiliyên hemû Ebas, Duran Kalkan wê ev çîrokê han hemû be. Xelkê bênamûs nekin. Li xwe bin, piçekî li xwe binerin, piçekî li xwe vegerin. Neyse, ev ya deynin alîkî wekî Bakuriya gotî neyse. Qereyilan ji xwe û partiya xwe dihêle wilo heq dibîne û rewa dibîne ku 19 sala Apo di himbêza rejîma Sûrî de be û ji û ji rejîma Sûrî û a 1700 û nas dikin çi ye. Û ji ENKS'ê re dibîne ku bênamûsî her bi tirkar kontaktê bike. Erdê te dagir kiriye, nizanim çî te dagir kiriye. Ew tu diçî tu bêre diyalogê dikî, diçî kontaktê dikî, tu li Enqerê çi dikî? Ji hevalê xwe parlamenterê xwe nabêje hûn li parlamentora yanî hûn baş hûn Kurdistana Bakur Kurdistan nabînin hûn Efrînê Kurdistan dibînin. Yekî HDP MDP gotî ez parlamentoya xwe protesto dikim ez nema endamê parlamentoya Tirkî me ji ber ku dewleta Tirk. Efrînê dagirker kiriye, xwediyê şeref û namûsê. Yek ji parlamenterê te hema ji bo reklam bê bi, ji bo propagandayê jî bi, ji bo demagojiyê jî bi, ji bo nizam çi bijî, tiştekî şano şano, tiştekî wilo. We kiriye, na we nekiriye. Tu têjmir behsa namûsê dike. Tu behsa şerefê dike. Win bi dizî carek û di do û sisê û çar bi mîtêr win dikeve ma dewleta Tirk ne dewletekî dagirker e. Û ji xwe re rewa dibînin, bi Sedam Husên re têkilî çêbikin, bi Xumeynî re çê tu Qereîlan, tu partiya xwe û Cemîl Bayikê te win ne di himbêza rejîma Îranê de ne. Xameneî, rejîma Xameneî win ne di himbêza, win ne di destekê jê dikirin. Tu çi hatî ji min re behsa Ya mala we ne ji cam û ne ji camê jî ku hûn kevira. Ya me mal jî tune. Hûn di nava di nava têkiliyên bi rejîmên dagirkerê Kurdistanê de qirêja wê û gemara wê de geviziyê. Xwîna Kurdê Îranê li ser destê we yî. Xwîna Kurdê Sûriyê li ser destê we yî. Xwîna Kurdê Bakur û Başûr li ser destê we yî. Ya tu nehatî yanî tu wilo te ji xwe bawer dike tu tu te û tu hatî behsa şeref û namûsê dike tu behsa rûmetê dike û tu xelkê dike bênamûs. Ê ne kes tune bersiv bide. Kes tune bersiva te bide bi mantiq û bîni bîra te serokê te li Şamê çi dikir, tu li Qendîlê hûn çi dikin. Kes tune ye. Li li Zelê, li li Zapê, li li Mexmûrê hûn çi dikin û di nava çi rewşî de ne. Kes tune yê bînî bîra we. Ez ê bînim bîra we.